Birêz Yura Nebiyev, pispore pirsa Kurdî li Moskov, tu jî nêzîk ve dişopînî ku di demên dawî de peywendiyên Rûsya û Tirkiye gelek nêzîk dibin. Û taybetî hefteyê çûyî balyozê Rûsya li Tirkiye hate kuştin. Lê her du alî jî wisa xuya dike ku yani têkiliya xwe berdewam bikin. Mirov vê kuştine balyoz dest pê bike. Tu vê bûyerê çawa dinirxînî û rewşa peywendiyên Federasyona Rûsya û Tirkiye a niha tu çawa dibînî? Tu zanî rewşa têkiliyê Tirkiye û Rûsyayê xuya ye wekî zû zû têne guhastinê. Me merî têke bîra xwe de wekî çend me pêş de gelekî xirab bû. Paşî wê yekê wextê teyara cengê ya Rûsyayê Tirkiyeyê anî xar gelekî xirab bû û bira têkilî bûne sifir. Merî merî dikare bêje bûne sifir. Ti ti cure têkilî timam qut kirin. Lê paşê wextê Erdogan lêborîn xwest zû zû ev têkilî dîsa dîsa pêş de diçin û niha gihîştine asteke gelekî bilind. Ne nêrî wê yekê wekî baylozê wan jî hate kuştin. Lê geleka isa difikirî wekî Paşî wê kuştina Bayloz wê têkilê wana dîsa xirab be lê em dibînin wekî têkilê Rûsya û Tirkiyeyê çiqa diçe daha xurt dibe. Lê vira garantî tune wekî demeke kurt de dîsa tiştek pê tiştek çêbe û dîsa têkilê wana dîsa xirab be. Binga van tişta gelek heye. Hin binga dîrokî heye, hin jî gelek îro menfeeta Rûsyayê û Tirkiyeyê, siyaseta Rûsyayê û Tirkiyeyê gelek tişta de hev nagire. Mesela pirsa Sûriyeyê de çiqa bêjî îro nêzîkî hev dibin lê dîsa gelek problem hene hê nehatine çareserkirinê. Weke çi? Kekî îro weke çi problemên weke çi li Sûriyê? Mesela problema Asad. Erê Asad gerekî he yan dîs bimîne. Problema Kurda da jî tek ev nêzîkbûna Rûsyayê û Tirka wek hev nîne. Rûsya timê asta lape bilind de bang dike wekî bê Kurda problema Sûriyê çareser nabe. Lê Siyaseta Tirkiyeyê em dibînin wekî em dibêjin wekî îro PYD û çekdarê PYD ser PYD ewana ça terorîst hesav dikin û gelek pirsê dinê de jî siyaseta Rûsyayê Tirkiyeyê hev nagire. Çira îro wisa nêzîkî hev dibin? Gorî raya min, gorî fikra min vira nek tenê em gerekî ser têkiliyê Rûsyayê û Tirkiyeyê bisenin, em gerekî heremê tam bibînin. Bibînin rewşa heremê Rojhilata Navîn em dibînin guhastinê gelekî mezin têne çêkirin wê derê û zû zû têne çêkirin. Û vira gorî min Daha zêde em gerekî bifikirin vê têkiliyê vê siyaseta Amerîkayê wê ça be, vê siyaseta Serokê Amerîkayê yê nû hilbijartî Donald Trump wê ça be û hin Tirkiye hin Rûsyayê bi gorî fikra min haziriya xwe dikin Seva wekî wekî îda Serokê Amerîka yê nû hilbijartî siyaseta xwe dest pê ke bimeşîne wê siyaseta wî belî be û vî re rûnên û wê derê pirsê xwe wê derê çareser bikin. Vira em gerekî pişt xwe newêjin Îranê jî Saudî Arabiyê jî û dewletê Kendawê Katar û yê dinê jî. Ewana em ça dibînin vê nêzîkbûna her sê dewleta Îran, Rûsyayê, Tirkiyeyê îro tê ça bêjî başqe mane, neketine nav vê siyasetê. Lê ewana wê çi gawa bavêjin û ya lape lape esas ev e em îro Gişk gişk texmîna min hin Rûsya hin Tirkiya hin dewletê dinê yê heremê ewana. hîviyê ne, hîviya wê yekê ne wekî siyaseta nû yê Amerîkayê wê ça be. Bira em gerekî ewê yekê jî bidine ber çava wekî îro meydanê kê zora kê ye, eskeriya kê qewat kê qewata kê diha zêde ye ewana ewana ser dikevin. Û helbet giş fehm dikin, Rûsya jî, Tirkiye jî û dewletê dinê jî fehm dikin wekî wê wedekî îsa bê, dibekî yan nêzîk yan dereng wedekî îsa bê wekî gerek ser masê rûnên û pirsê xwe çareser bikin. Baş e kekê kekê Yura te te behs kir aliyê dîrokî de aliyê siyasî de Tirkiye û Rûsya gelek dûrê hewdû ne. Lê tu her her wiha behsa Sûriyê jî dikî. Niha di siyaseta Sûriyê de Rûsya bû aktora mezin, herî mezin. Yanî siyaseta Rûsya bi ser ket. Gelek kes di vê nêrînê de ne. Niha çend roj berê Îran, Rûsya û Tirkiye kombûnek çêkirin li Moskowê û di rojên pêşiya me de jî konferansek çêkin li Astanayê. Tu dibêjî Tirkiye PYD wekî terorîst dibîne û Rûsya nabîne. Cihê Kurda çi ye gelo di vê kombîna de cihê Kurda hebe? Rast bêjim heta niha Rûsya çend cara hin Jenêva jî em zanin wekî gelek cara pirs ev pirs datînî wekî Kurd gerekî Jenêvê de cî bigirin. Niha jî Rûsya evî pirsê datîne wekî bê Kurda ev pirsa Sûriye çareser nabe. Lê tê kifşê wekî orta Rûsyayê Tirkiyeyê no evekî paymaneke veşartî heye wekî Rûsya îro heqa heqa sert vê pirsê danayne. Û em zaninê wekî îro jî Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê erê got wekî PYD PYD Astanê cêwana wê derê wê tune be. Wê ez dîsa diwekelînim îro rewş issa zû zû tê gastinê merî nizanê wê sivê dispa têkilê Rûsyayê û Tirkiyeyê ça bin wê rewşa heremê ça be û paşî wekî îda serokê Amerîkayê nû hilbijartî têkeve îda siyaseta wî îda bê kifşê wê wê ça be wê dîsa têkilê Rûsya û Tirkiye wê dîsa isa bimîne yan wê hin gelek tişt wê bê gastinê û em dibînin em rewşê dişopînin wekî hin Tirkiyeyê hin Tirkiyeyê gelek siyasetmedar ew dibêjin wekî em gelekî isa isa xwe nêzîkî Rûsyayê gerekî nekin, gerekî balansekî bibînin û hîviyê ne wekî siyaseta Amerîka wê wê ça be. Wê demeke kin maye, mehek maye wekî em dibekî gelek tişt bê gastinê. Issa jî Rûsya jî fehm dikin wekî we rast got îro aktorê lapî mezin Sûriyeyê Rûsyayê ye û Rûsya hîviyê ye wekî tevî ev partnyorê wî tevî seba çareserkirina pirsa Sûriye yê esas yê lapî mezin Amerîka ye û loma em gerekî dem lazim e demeke kin ewa mehek dibekî mehek du meh lazim e wekî ev siyaseta nû Rojhilata Navîn Têkiliyê Rûsya û Tirkiye yê Rûsya û Amerîka yê dewletê dinê û rewşa Sûriye û Rojhilata Navîn wê ça be. Em binêrin ev wedekî kin maye. Baş e Rûsya, dewleta Rûsya ji bo seva Kurdên Tirkiye çi çareseriya herî realîst, herî rastbîn çi dibîne? Û dîsa ji bo Kurdên Sûriyê jî yanî Rûsya bi xwe federasyon e, ji gelek respublika pêk tê, gelek herêmên otonom pêk tê. Belkû ji sirrê Rûsya ew e ku ew qas dewleteke mezin bi wî awayî bi serketî tê rêvebirin, ew sîstema xwe ye. Yanî ji bo Tirkiye û ji bo Sûriyê tu bifikirî çi dixwaze Rûsya? Plana siyasetê Rûsya çi ye? Tu zanî siyaseta herî werast got Rûsya xwe xwe federasyon e û em zanin wekî 75 selef dewletê dinê federasyon in. Amerîka ji hildeya Germanyayê, Çînayê, Îndiyayê dewletê mezin tim gişk federasyon in. Îspanya û dewletê din ê gişk federasyon in. Û helbet Rûsya gorî fikrê min û gorî têkiliyê min tevî Wezîreta Derve ya Rûsya, Rûsya ne dijî wê yekê ye wekî. Formeke federasyonê yan avtonomiyê yan curekî mayîn wekî Sûriyeyê bê damezerindin. Lê Rûsya dibêje wekî ewa gerekî xwexa miletê Sûriyeyê vê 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 pirsê çareser bike. Miletê Tirkiyeyê xwexa wan pirsa çareser bike. Yan em nakevine Ewana ça mesele Kurdê Sûriyeyê û tevî Damaskê tevî rejîm be yan ne rejîm be kê bê ser hekim Sûriyeyê ça xeber din ça vê pirsa xwe çareser bikin vê Rûsya piştgiriyê bide bide wê yekê. Lê di hemen hemen deme de Beşar Esad qet yanî da heypêvîna wî hebû berê çend hefte medyaya Rûsî re Yani nêrîna wî neguheriye. 5 sal berê her wekî xwe ye. Sûriye wêran bû perçe perçe bû. Qet mafê naskirina mafê Kurda de federasyonek li Sûriye de qebûl nake. Yani di vir de Kurdê Rojava bawer dikin Rûsya dikane rolekî pir pir aktîf bilîze. Çünkü Rûsya bi xwe federasya ye û li ser Sûriye jî xweden gilî ye. Giliyê vî gelek bi quwet in, bi hêzdar in. Loma ez dipirsim. Ez ça zanim ê Rûsya wextê tevî Asad, tevî hikmeta wî, tevî nûnerê hikmeta Asad rûtinê û xeber dide vê pirsê pêş de tîne. Dibe ki ewa sa nayê sa deng nade lê ez ça zanim ê ev yek ev ev tişt dibe. Vira pirsek jî heye zanî vira gelek tişt xwe xwe Kurda we girêdaye. Wekî Kurd xwe xwe jî Siyaseteke rast bimeşînin, siyaseta ne partîtî, ne îdeolojî, siyaseta netewebûnê stratejîkî netewî bimeşînin û şikir qewata wan jî heye. Min got jî îro Rojhilata Navîn qanûnê navdewletî naxebitin. Dixebite qewata kê kê heye ev ser dikeve. Îro Kurd mesele PYD û divên 50,000 çekdarê wan heye û ewana şer kirine, xwîna xwe ritine, ewana Matîvasyona wana jî gelekî zor e. Tu nikarî wana piştguhî xî û dixwazî naxwazî gerekî tiştekî tevî wana çareser bikî. Lê dîsa diwekilînim gelek tişt Kurda ve xwe xwe Kurda ve girêdaye û carna carna dibêjin erê ay wê dema dawiyê ser Rûsyayê jî dibêjin wekî ay têkilê xwe Îran û Tirkiyeyê re girê daye û Kurd piştguhê xwe avîtiye. Lê tam wisa nîne. Eva qewatek e, eva faktorek e, Kurd bûne aktor û kes nikare ne Rûsya ne Amerîka ne dewleteke din ê nikare vê faktorê nede ber çawa. Û ez gumanim ez gumanim wekî Kurd siyaseteke rast ya netewî ya stratejîke baş siyasetê bimeşînin gelek gelek tişt dikeve destê wan a. Pirsa min, pirsa min dawî jî li ser Herêma Kurdistanê Iraqê ye. Te dî tu jî zanî nêzîk ve dişopînî hewlên ragihandina serxwebûnê heye û ev pirs çend roj berê ji birêz Putin re jî hate hate pirsîn. Eger hat Kurdên Kurdistanê Iraqê serxwebûnê ragihînin, îlan bikin, Rûsya ve çawa vê yekê binêre? Texmîna min Rûsya dijî vê yekê nasene çimkî serokê we xwe jî dît we bihîst wekî serokê Rûsyayê Vladimir Putin eşkere got wekî çi bêjî girêdayî wê yekê ye wekî ça Kurd û Bagdad û Hewlêr ça wê pirsê nav hev de nav hev de xeber din nav hev de çareser bikin. Ça ça wana paymanek çêkir yan curekî mayîn formeke mayîn roja dij wê yekê nîne lê Ça Putin ev yek jî got ew nakeve nav vî şixulî. Lê ça ez ça ez zanim ez vira Rûsya dimînim û ez gelek cara hin wezîreta derve hin cavdêrê siyasî re diaxivim. Sîmpatiya û nêzîkbûna Rûsyayê ber bi Kurda gelekî gelekî mezin e. Û ez gumanim wekî Ser Kurdan e. Kurd wekî dewleta ser ser serbixwe ragihînin texmîna min gelek gelek. Dewletê dinê wê piştgiriyê wê yekê bikin çimkî îro Kurda Temamiya ber çavê temamiya dinê nîşa kiriye wekî ewana hin ay dijî terorê hin jî ay toleransa wana hin jî rêvebiriya dewletekî ewana dimeşînin ewa timam ber çava ye û texmîna min em Kurd hinekî derengî jî dibin. Çira? Çimkî wekî sivê problema DAIŞ'ê Xilas be îda haqa haqa texmîna min haqa gu nadine kurda. Îro em îda dem dem isa zû zû tê gihastinê rewş isa zû zû tê gihastinê wekî em gerekî kurd gerekî derengî nekevin gerekî wextê xwe da çi bêjî bikin wekî bigihîjine armanca xwe. Baş. Baş e. Birêz Yura Nebiyev, şîrovekerê Kurd li Moskowê, zaf razî re em gelek spasiyê te dikin. Spas were.